Rabbul Alemîn Subhanehu ve Teala yê li hindav ebdê xwe. Ka çawa Xwedê Teala wextê behsê melaîketa dikit, Yexafûne rabbehum min fewqihim. Melaîketa ji Xwedayê xwe ditirsin, ew Xwedayê li hindav serê wan, li hindavî wan. Mana wê Rabbul Alemîn Subhanehu ve Teala bilind e. Lewa wextê gotî melaîket ji Xwedayê xwe ditirsin, ew Xwedayê li hindavî wan. Yan du ayeta de Xwedê Teala dibêjit, Ve huvel qahiru fewqe ibadihi. Yanî ew bi desthilat e û bilind e li hindav ebdê xwe. Wextê gotî li hindav ebdê xwe, mana wê ev e belge ye li ser hindê ku Xwedê Teala bilind e li ser ebdê xwe re ye. Bilind e û ser ebdê xwe re lewa got ve huvel qahiru fewqe ibadihi. Yanî ew li hindav ebdê xwe ye. Wextê gotî li hindav, mana wê Xwedê Teala bilind e. Û em ji bîr nekin wextê em sifetê bilindiyê bo Xwedê Teala îsbat dikin, bilindiya Xwedê ne wekî bilindiya çi beşera ye, ne wekî bilindiya çi mexlûqat e, hemî sifetê Xwedê Teala paqij in û bilindtir in ji hindê ku wekî mexlûqata bin.